Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Qamîşê nîkê, nîk, tixik, şewqe, tor, qutîka palangayê. Temam ez biko, gişevin. Ji bo em masiya bigirin em amade ne. Bisekine Tesî, ji bo çi ez radihêlim alavan gişa? Ji ber ku barê min pir giranbuha ye, tu dibînî. Bi giştî ne giranbuha bin jî berpirsiyariyek mezin jê re dixwaze. Temam, ev bi min baqilane tê. Masîno, masîno. Masîno, masîno, Masiyên qut û qalin. Masîno, masîno, masiyên qut û qalin. Masiyên qut û qalin. Ha? Hespê avî yê piçûk. Hespkê avî. Hop hop hop. Haydê lê dayê, ew pariyekî tenê remelê. Çênabe, ez ji bo navrojê xwarinek xweş çêdikim û ez naxwazim tu xwe bi parîkan têr bikî. Ma dengê dayê li hat te. Erê, lê mazebeş giş av e û ber dilê min nagre. Wî, li me pepûkê! Dîlimek ji te re, dîlimek ji min re û ê din jî ji bo xwarinê. Ho, we ew zebeş şikanî. Ne dayê ji we re got ku tiştekî nexwin. Ez dibêm qey dayê ji te bêtir ji me hez dike. Xwedî we hineke şebe ji me re jî bihêşta. Na çê nabe, em ê vî veşêrin tenê. Ji bo çi qico? Wî na ji xulê tem pê çi kiriye dendikê zebeşan dixwe. Wey xebera te ye tîm, dendikan dixwe. Ma wê çi bibe? Ew ê zikê te de şîn werin kero. Weyla, bi rastî jî wisa ye tesî. Na, bi tenê ev baweriyên bêbinî ne. Baş e, hingê ji bo çi tu dendikan kişî diavêjî erdê? Wisa hîn baş e. Tesî. Her kes bi vê rastiyê dizane, zebeş li ser rûyê erdê fêkiyê herî bi talûke ye. A baş, hûn ê mayî bidin me, em ê ji bo we wî bêtesîr bikin. Na spas dikim, lê zarokno devê we bi vî zebeşî nebû. Îca ez ê çi bikim? Min kîlokek dendik xwar. Meraq neke, ji bo ew şîn nebin em ê çareyekê bibînin. Ka hûn dixwazin hûn hîn bibin? Bibore. Ji bo dendikê zebeşan şîn nebin. Îca ev ji ku derket? A niha min rast bihîst. Ev deneyeke kalo. Ji bo dibistanê ye. Ji bo min e, dibistanê. Erê ev projeya min a dibistanê ye. Temam, ez dibêjim qey divê hûn dendikan ji tavê û ji ronahiyê biparêzin û qet nan û avê nedin dendikan. Av? Pirsgirêk çi ye? Qey hûn naxwazin dendikên zebeşan şîn bibin? Ez bike avê, benda min bisekine. Qey ez pîr dibim. Ev zarok bi min pir ecêb xuya dikin. Ava ye pasta te. Ji ber ku tu ev dîtiye tê pê kêfxweş bî hespikê avî. Ev ji bo Newrojê ye. Na, xwarin tune ye. Ê qey ew ketiye parêzê an jî dilê wê heye tiştekî wisa bike. Lo hespikê avî, deqakê bisekine. Merheba zarokno. Hûn her du di vê hewa xweş de dixwazin derkevin gerekê. Sax bî bavo belkî careke din. Tam li dû te ye hespê aviyê biçûk. Ev tu yî Tesî. Tu dikarî hinekî alîkariya min bikî. Tu dixwazî derdorê dawiyê bi malê. Ez ê bîsek din werim hespê aviyê biçûk. Of na, av. Of na, şekir. Ev pir beredayî ye. Tamam, ez vegeriyam. Hı? Avayê tu li vir î? Çima tu hewqas dereng mayî? Ez li vir bi tena serê xwe pir eciz bûm. Ji bo ez wî zebeşî bêtesîr bikim divê min çend tişt bidîtana. Çi? Ax! Ev dîlimê dawî ye. Wisa li vir be pir bi talûke ye. Dibe ku hinek bixwin û belkî dendikê zebeşan di sikê wan de jî şîn bibin. Min hinek îsota reş û hinek jî awa îsota anî. Ez dibêm qey tu mafdar î. Heke em vê bi ser zebeş de werkin wê kes destê xwe nedê. Tu çikolata dixwî? Erê, ma di sikê min de dendikê zebeşan tune ye. Erê ez dizanim, lê tu jî dikarî hinekî alî min bikî ez li vir diperpitim. Ha, pêdiviya te bi konekî ku te tim li ber siyê bihêle heye. Tu niha çi difikirî? Pirsa re ne wisa, him? Ez dibêm qey bêhna goştê biraştî tê min. Wisa neke ez bi aviyê biçûk, ji xwe zikê te bûye wek ecêbekî. Ez bi aviyê biçûk, Tesî. Leyla, dayê tê. Tu xwe veşêre, dengê wê ye. Ecele bike Tesî, wexta xwarina navrojê hatiye. Ma tu nayê hestê aviyê biçûk. Na. Çima? Karê min heye. Tê çi bikî? Hinek tişt. Hmm, tu dizanî ku tu ji çi dimînî? Erê ez zanim. Erê ez zanim. Hela hela, hestê aviyê biçûk pir ecêb tev digere. Ew ez ne biçim ez îdare nakim. Hê min ne cewî dest bi pastekê nedaye. Heya niha ji gera trênkeştikê re negotibûna. Û te wexta min av avêt ser wî, we wecihê wî bidîta, rebenê hespê aviyê biçûk. Tu dizanî derdê wî çi ye Tesî? A, na. Wî na, xwarina mangoyê pir xweş e dayê. Ez dikarim nekî din jî bigirim. Belkî jî hespê aviyê biçûk tiştekî ecêb xwaribe. Biborin. Ez dibim qey ê bi tiştekî zane hene. Ava ye zebeşekî ku hatiye bêtesîrkirin. Bêtesîr ka bê dibe çi? Ew kî ye? Tu yê tesî? Em in. Em hatin te şiyar bikin. Dilê dayil hinek tiştan xera dibe. Belkî jî ez ji we re bibêjim wê baştir be. Na, ez, min, min nexwest bibêjim ku ji nav tiştê tê bike ev ê herî xerab e. Wê dayê te ve nexweşxaneyê emeliyat bike ku ji bo demtikê zebeşa zikê te derxînin. Na, nabe. Ez dikarim her tiştî qebûl bikim lê ev nabe. Bi me re were. Em ê alî te bikin. Ez nikarim derkevim ber rojê. Erê tu dikarî derkevî. Ne pirsgirêk e. Em ê ji çavê te girê bidin û ji bo tew nekeve zikê te. Yeqîn bike em dizanin bê em çi dikin. Ez dibêm hin tişt digerin. Ez nizanim bê çi dibe. Hinekî xwarinê jê re bibe cana min. Hinek zebeş çawa ye? Welle ruhê wî li ser zebeş e. Na, qet nexwaze zebeş bixwe û tew lim jî dendikên wî. Ev di carekê de zaroketiya min anî bîra min. Ez her tim ditirsiyam min digot ez zebeş bixwim wê dendikê wê di zikê min de şîn bibin. Erê, eyn wisa ye. Û te jî ji wan tiştên bêbinî pir hez dikir law. Çi henekek xweş! Lê zebeşê min li kur e? Serê sibê zebeşek li vir bû. Ha! Îja min fehm kir ku bê ji bo yê çi hespê aviyê biçûk. Pirsa bi mirov çawa dikare nehêle zebeş şîn bibe kiriye. Nexwe te ev ji me vedişart. Çîk, me nizanibû bê em ê çi bikin. Zarokno, kê vê fikra beradayî a dendikan xist serê we? Na, bihêlin ez texmîn bikim. Tîm û tem. Bila yek li ku hebe divê pozê wan her duyan jî ilim tê de be. Ji van gûzan heya tu dikarî divê tu bixwî hespiko. Ez gûza pir zû dixwim. Ji ber ku gûz dakevin mehdê te wê dendikan hûr hûrî bike. Temam, temam, ecele bikin, hinek gûz bidin min. Wer xuya ye ku kêfa wî pir jê re hat. Haydê, em vana hinekî li nav hev xînin. Wekî din jî divê tu gûze û dendika baş hev xînî. Divê tu reqsa navkê bikî. Haydê, dest li hewa, xwe helor bike. Niha cihê zebeşê mayî me re bibêje. Di qatê jor di nav kon de ye. Erê me. Erê divê em ala wî bê Nebî nebî tu bisekinî, helor be, helor be. Tu jî vê kilama ku me hînî te kiribû bibêje. Biçe, biçe, biçe. Dendikê zebeşo ji zikê min derkeve, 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 derkeve. Biçe, biçe, biçe. Dendikê zebeşo ji zikê min derkeve, derkeve, derkeve. Biçe, biçe, biçe. Dendikê zebeşo ji zikê min derkeve, derkeve, derkeve. Derkeve, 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 derkeve. Biçe, biçe, derkeve, derkeve, derkeve. Tiştê hewqas komîk çi ye? Ev pir girîng e. Di zikê min de bi sedan tendikên şîn dibin hene. Tiştekî ku zikê te de şîn bibe tune ye. Kekên te ev çîrok ji ber xwe derxistine. Bi rastî jî? Erê, bi rastî. Bawer ke. Oh! Kişer bû, qey te dîn nebî? Girêdayî çi ke ye? Na, ez dibim qey wan zebeş dîtiye. Wexta min got me zebeş bêtesîr kiriye dengê min neçû wan. Wek ez her tim dibêjim zarokên ana pir ecêb in.